Li gundewarê Himsê li bajarê Tilbîsê, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn, di heman dema ku rejîmê ew bajar bi topan armanc dikir. Her wisa li Eniya Cibûrîn, Artêşa Azad bi mûşekên hawnê rêbendên rejîmê yên li wir bi cih bûne tobarandin. Li Dêra Zorê, çalakvanan ragihandin ku li ser sînorê balafirxaneya leşkerî, pevçûnên tund di navbera çekdarên DAIŞ'ê û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de 15 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa taxa Hiwêce û hin taxên din bi mûşekan hatin tobarandin. Li Helebê li taxa Eşrefiyê, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di nav wan pevçûnan de Artêşa Azad efserek û hejmarek ji hêzên rejîmê dîl girtin. Di heman demê de li taxa Ramûsê, Artêşa Azad bargehên rejîmê bi mûşekan tobarandin. Her wisa firokeyên rejîmê derdora balafirxaneya Kuwêris armanc kirin. Li gundewarê Şamê, li bajarê Zebedanê û piştî ku Artêşa Azad bersiva hewldana hêzên rejîmê ku derbasî Rojavayî Zebedanê bibin da, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Azad du tankên rejîmê bi dest xistin. Her wisa firokeyên rejîmê bajarokê Teyba û baxçeyên Xan Şêxûn bi bermîlên teqîner topbaran kirin.